جگرخوین ویکیپedیا جگرخوین جگرخوین به ناو خواه فرمی شیخ موس حسن 1933 لگند حساره که جبس مردینه مرناوی 22 کوچره 1984 لستوکولما سویده هلبسوان سیاست مدار و رامیار کردو مزن بو جیننگاری جدایکبوون و زاروکاتی جگرخوین به ناو شیخ موس جده و باوکی گندی جودکار و بلنگاز ده سال 1930 ده لگند حساره هاتیه سر دنیای و 11 خویشک و برا تن سسیمانه شیخ موس خلیل و آسیا ده سال 1918 ده باوی وی حسن لباجار آموده سری خود دانی و چیه سر حقیه خواه. ده سال 1919 ده لگند بیدر ممود دیاوی ایشان یا هفته سالی جی سری خود دانی و چیه سر حقیه خواه. جگرخوین پیلا که لجم خویش کو برای خواه مایه. جیانو خباتا لرجوای کردستانی. ده سال 1920 ده چویه خوندگه ها اولپرستی و چند سالان لسر هف لکردستان سوری، عراق و ایران جی لخوندن گریایه و روشا گل کردستان باش ناس کریه. ده سال 1927 ده کچا خاله خواه کهلا سلیم جگند حساره جخواه رتینه و لآموده بجید بن. ده سال 1928 ده خواندنا خواه قدان و اجازه خواه ورگرد و بو بنای گنده حزده جوری و دوی سالی ده دیوانا خواه پیشین نویسیه. او دیوان وندا ببو و بری 3 سالان کتیه دست ما و حتی ایرو نهاتیه چاپ کرن. ده سال 1936 ده جگرخوین به چند مالین گندهین و دو گند لجیر آوانی آوا کرن چیلک و جهنم. ده سال 1938 ده جگرخوین و هفالین خواه نادیه کومالک لباجار آموده جه خوردین کرد را وکرن و کوملا وان گلک برا پیش چو ده برا لی بناف دانا هن مروفن نزان و دجمن ملت کرد فرانسیزان او کومالا گرد. ده سال 1946 ده جگرخوین مالا خواه لگند گوهاستی باجار قامشلو و کتیه ناف پیلین ریزانی و سیاستا و دوی ساله ده جوات آزادی و یکتیه کرد حاتا چه کرن. دکتر احمد نافذ سروک و جگرخوین سکرتر. ده سال 1948 ده جگرخوین بویه حوالی پارتیا کمونیستا سوریه. ده سال 1949 ده جاره یکم بوکو جگرخوین هاتیه گرتن. ده سال 1950 ده جگرخوین ده که جواتا آشتی خوازن سوریه و ده هندروی ده کاردکه. ده سال 1954 ده جگرخوین جهیلا کمونیستان و بوم نامزد پارلمانتری سوریه. ده سال 1957 ده جگرخوین جه کمونیستان دور دکه و دوی ساله ده جگرخوین و حوالین خواه ریخستنا آزادی ساز دکن و پشتی پیلاکه جگرخوین و حوالین خواه ریخستنا خواه روستاندن و به پارتیا دموکراتیا کردی را دبنیک. ده سال 1959 ده جگرخوین در روه عراقی و 3 سالان لبرد به ماموسته زمان کرمانجی لزانیگه ها بغدای لرخی کردار. ده سال 1962 ده حکومت عراقی جگرخوین جهرده خواه دردخه و او زاروکین خواه و دگرن سوریه جگرخوین تی گرتن و پشتی پیلکه تی بردان. ده سال 1963 ده دیسا جگرخوین تی گرتن و دکه زندانا مزه لباجار شامه
lê piştî pêlekê tê berdan lê wî nefî dikin û dişînin bajarê Swêdayê nav Durziyan û piştî pêlekê ne dirêj de berdewan û vedigere bajarê Qamişlo. Di sala 1969 de jêgerxwîn diçe Kurdistana Iraqê nav şoreşa Kurdî û nêzîkî salekî li wir dimîne. Di sala 1970 de jêgerxwîn ji Kurdistanê Iraqê vedigere Sûriyayê. Di sala 1973 de jêgerxwîn direve Libnanê û dîwana xwe ya sisiyên Kî me ez û çîroka Salar û Midya li wir çap dike. Di sala 1976 de jêgerxwîn vedigere Sûriyê û heta sala 1979 li wir dimîne li Swêdê. Di sala 1979 de jêgerxwîn ji Sûriyê direve û diçe Swêdê û 5 salên xwe yên dawî ji jiyana xwe li Swêdê derbas dike. Di 23 çêriya Paşîna 1984 de li bajarê Stockholmê jêgerxwîn serê xwe danî û çû ser heqîya xwe. Jêgerxwîn di hewşa xaniyê xwe de li bajarê Qamişloyê hatiye veşartin. Zarokên wî yên ku li dê xwe hiştine 2 kur û 4 keç in. Keyo Azad Gulperî Rojîn Beniye Selam. Neviyên wî 26 kes in. Sala bîranîna jêgerxwîn ji bo hezaremîn salvegera cîdayîkbûna jêgerxwîn weşanên avesta helbestên wî ji nû ve weşand. Jêgerxwîn dengê êş û azara gelê Kurd bi têkoşîna azadiyê de di sala 2023 de kete sedsaliya xwe de. Jêgerxwîn ku navê wî yê bi rastî Şêxmûz Hesen e di sala 1923 de li gundê Hesarê girêdayî navçeya Kercosê ye jidayîk bû. Piştî ku di temenekî biçûk de dê û bavê wî çûne ser dilovaniya xwe xwîşka jîgerxwîn ew bire cem xwe. Dema ku ew 11 salî bû di destpêka şerê yekemîn yê cîhanê de tevlî malbata xwîşka xwe binxwet bû û bû penaber li welatê xwe. Ew li gundê Amîd girêdayî Qamişloyê bicih bû. Jîgerxwîn di sala 1921 de xwendina xwe yê medresê bi dawî kir û îcazeya melatiyê wergirt. Piştî vê yekê jêgerxwîn dest bi melatiya gundê Tel Şaîr kir û ji ber vê yekê jî navê Mele Şexmûz lê hat kirin. Dema jîgerxwîn li gelek cihên Başûr û Rojhilatê Kurdistanê xwendina xwe ya medrese didomand, wî êş û azarên gelê Kurd ji nêzik ve dîtin û navê jîgerxwîn li xwe kir. Jiyana Kurdan ya sext û zor û zehmetiyên jiyana wî bi xwe ew xistine nav van nekokiyên hundirîn. Jîgerxwîn ji sala 1924 û pêv de dest bi nivîsandina helbestan kir. Piştî têkçûna serhildana Şex Seîd, hestên netewî yên jîgerxwîn gurrûbûn û ew bû endamê rêxistina xwebûn ya ku ji aliyê rewşenbîrên Kurd ku penaberî Sûriyê bûbûn hatibû damezrandin. Wî di 24 saliya xwe de dest bi nivîsandina helbestan di kovara hawar de kir. Di nermiya wî û mirovaniya wî û xwendina wî ya medresê bûn sedema wan berhemên wî yên ku bîna berhemên wejayê klasîk Kurd jê tê. Cana xwe derîne tu ji pişta çeperê, perde tu hilîne ku li min roj bê derê. Şevroş bike ronî tu bi loks û fenerê, maçek ji tu lêvên bide ey lêv şekerê. Ew e dermanê birînê ku gul û derd û kederê. Piştî demekê Kurd jîgerxwîn berê xwe daye civata feodal û paşverû. Wî di helbestên xwe de bi tundî xwedkarên feodal û holî rexne kirin. Li gor vî sedema bêbextî û êşa karger û gundiyên Kurd ev hêz bûn û di heman demê de wa rê li azadî û derxwebûna gelê Kurd jî girtibûn.
ڕۆناکردنا gelê Kurd derbarê rewşa civakî û parvekirina hêzan de di civakê de ji bo cegerxwîn berî her tiştekî dihat. Ji ber vê yekê jî helbestên Seydayê mezin di destpêkê de li hemberî hêzdarên olî şêx û mela bûn. Hawar dikim ranabî kes, şêx û mela û pîr û qes, bi xaç û xist û mizgeft û der, em xistine dora neyêr, hawar hewar, hawar hewar. Van çûçikan dexlê me xwar, sed camî û dêr û kenişt, naqos û bang û tîr û xişt, sed lek ji tîpên lem terew, bi kêr me nayên tew derew. Cigerxwîn bi dil û can hev dide piştgiriya têkoşîna azadiya gelê Kurd bike. Wek mînak di dema muxtariya sala 1961 de li Başûrê Kurdistanê wî li zanîngeha Bexdayê beşa Kurdiya Jorîn saz kir û ji bilî vê wî bernameya Çanda Kurd bi radyoya Bexdayê de amade kir. Ji sala 1959 de hate heta sala 1963 cegerxwîn li Bexdayê dima ji bilî helbestên siyasî, netewî û sosyalîst wî helbestên li ser evînê jî dinivîsîn ku pirê caran êş û jana evînê danîn ziman. Her wiha carcaran behsa xweşî û şahiya evînê jê dikirin. Gelek stranbêjên Kurd helbestên wî ji bo stranên xwe bikaranîn. Heşt di wanên cigerxwîn yên helbestên hatine weşandin. Her wiha wî pirtûka bi navê Tarîxa Kurdistanê, ferhengeka zimanê Kurdî û pirtûkên li ser folklora Kurdî bi kar û barê xwe û bi berhemên xwe cigerxwîn di rûnakirina girseyên li Kurdistanê de rolekî gelekî mezin lêzîtiye. Mirov dikare wî mîna nîşaneke netewî bibîne. Cigerxwîn parabêtir jiyana xwe li Qamişlo borand. Lê paşê mecbûr ma ku dev ji welatê xwe berde û here Stockholmê. Bîst û duyê îlona sala 1984 Seydayê Cegerxwîn çû ser dilovaniya xwe. Cigerxwîn li hewşa mala xwe ya li Qamişloyê tevlîbûna 10,000 Kurdên hezkiriyê helbestên wî hate becih kirin. Ew kesayetiya mezin ya Wêjeya Kurd mamosteyê Qodrî Can dikeve sedsaliya xwe divê ku ew neyê ji bîr kirin. Pirtûka bi navê têkoşîn, jiyan û berhemdariya Cigerxwîn bi boneya sedemîn salvegera jidayîkbûna helbestvanê mezin ji hêla rojnameger Dawît Ûzalp ve hatiye amadekirin. Berhem helbest Dîwana yekem Pirisk û Pêtî 1945 Şam Dîwana duhem Sewra Azadî 1954 Şam Dîwana sîyem Kîme Ez 1973 Beyrût Dîwana çarem Ronak Weşanên Roja Nû 1980 Stockholm Dîwana pêncem Zen Avista Weşanên Rûj Roja Nû 1981 Stockholm Dîwana şesem Şefeq Weşanên Roja Nû 1982 Stockholm Dîwana heftem Hêvî Weşanên Roja Nû 1983 Stockholm Dîwana heştem Astî Weşanxaneya Kurdistan 1985 Stockholm Ziman û ferheng Destûra Zimanê Kurdî 1961 Bexda Ferheng Perçe yekem 1962 Bexda Ferheng Perçe duwem 1962 Bexda helbesteke Cigerxwîn bi Zarê Soranî Wezîfeyê xom navî Kurdistan pir şewq û tawe gencîneyî fikirim maney em nawe ta êsta digirim bo deştê Lacan demrim lê hesret xakî Şeqlava Tu xwe ey badî seba bigihînî
سەلامم بۆ کوردی ئەو ناوێ سەوقی ئەستێرەی کوردی گەلاوێش لێ شاغ و باغی کوردستان داوێ قوربانی دەستی ئەلی کەمالم ئەساسی مەردی بۆ کورد دەناوێ مانگێ 10 دینار بۆ هەژاران دە بۆ گەلاوێژمان هێز بێتر داوێ بۆ دەوڵەمەندمان ئەم خۆش میسالە خیرەت بەکێشین فرسەت نەماوێ وەزیفەی خۆم هەر تەبلیغی کوردە لە مەرد و هەرچی دەمینی ناوێ جگەرخوێن گەرچی سەیدایەی کوردە تا ئێستا پێسەنی کەسێک نەداوێ جگەرخوێن چافکانی یاری مەزن ویکیپیدیا ئازاد